Polîtikayên Tirkiyeyên li rojhilatana berast û Lîbyayê li parlamentoya Tirkiye wekî yek ji mijarên serekeya rojevê di nava aliyên opozisyonê de êdî bi berdewam tên nîxaşkirin. Li ser vê mijarê parlamenter û endamên lijneya karên derve yên HDP, Serpîl Kemalbay, Hişyar Özsoy û Tulay Hatîmoğulları, taybet bo Kurdistan 24 axivîn û balkişandin ser polîtikayên desthilatê yên bo dagirkeriyê. Kemalbay iddia kir, ji ber ku polîtikayên derve yên Tirkiye nexwedî hêzeke xweserin û her tim girêdayê arastekirina hêzên serdest e, ev polîtika siberojê dê encamên gelekî metirsîdar li gel xwe bîne. Türkiye'nin Suriye'de, Irak'ta, Libya'da helwesta Tirkiyeya li Sûrî, Êrak û Libyayê helwesteke gelekî metirsîdar e bo Tirkiye. Rast e, Tirkiye çiqas bo berjewendiyên Amerîkayê li van qadan bicih bibe, dê zêdetir bi hêzên van welatan re rûbirû bimîne. Heger Tirkiye bi vî awayî di nava polîtikayên hêzên serdest de biçewibê, dê tûşî encamên gelekî metirsîdar were. Parlamenterê HDP û endamê lijneya karên derve akademisyen Hişyar Özsoy jî di vê derbarê de amaje kir, polîtikayên Tirkiyeyên li Sûrî, Irak û Libyayê tev li hev bûne û Tirkiye her çiqas bi armanca roleke afrîner beşdarî van polîtikayan bûbe jî ji aliyê NATOyê ve êdî bo van herêman wekî pasdaran tê bikaranîn. Her wiha Özsoy iddia kir, heger rewş bi vî awayî berdewam bike, wekî Îranê bo Sûriyê jî müeyyideyên tund tê bêne sepandin. Suriye'ye Sezar yasasını uygulamaya başladılar. Bu ciddi bir... Li Suriye dest bi sepandina yasaya Sezar kirin. Ev yasa müeyyideyên gelekî cidî li gel xwitîne. Dê Sûriye diwarê aboriyê de bê dorpêç kirin. Lê belê ji bo ku herêma Îdlibê li dijî van müeyyideyan bihêlin. Rê li ber Tirkiye ve kirin û li wê derê dest bi bikaranîna pereyê Tirkî kirin. Parlamentera HDP û dîsa endama lijneya karên derve Tulay Hatîmoğulları jî balkişan ser tezkereya Libya û Sûrî û got bo silametiya Tirkiye divê di zûtirîn demde her du tezkere jî bêne betal kirin. Her wiha Hatîmoğulları diyar kir, sedema herî girînkiya vê siyaseta Tirkiye jî pirsgirêka Kurd e. Kürt sorunu bu ülkede demokratik... Boku pirsgirêka Kurd, li vî velatî li gor rêbazên demokratîk û aştiyan e neyê çareserkirin, Tirkiye li Libya, Sûrî û Iraqê bo xizmeta hêzên serdest polîtikayan birêve dibe û li gel aliyên ji hev cuda tê bahev. Her wiha di van hemû polîtikayan de jî her tim pirsgirêka Kurd wekî navgînekê derdikeve pêş. Parlamenterên HDP yên endamên lijneya karên derve iddia dikin ku Tirkiye niha di polîtikayên derve yên li gel Libya, Sûrî, Irak û deryaya naverast de şûna peywendîdanînê hewl dide ku tenê bi şer û pevçûnê van mijaran safî bike û hêviya wê jî ew e ku piştî safîkirina van meseleyan bi birmîlan her roj neftê bo xwe bibe. Lê ev xeyalên Tirkiye dê bibe sedema berdêlên gelekî giran di dahatûyê de.